Şerê DAIŞ li hemberî mirovatiyê li qada Kurdistanê dijî gelê Kurd hat meşandin. Hêzên tarî yên li pişt DAIŞ jî êdî Kurdistan kirin meydana şerekî gelek mezin, kur û keçên xwe ya pak bergirî ji mafên ji nirx û bihayên însanî û ji nirxên neteweyî û niştîmanî yên Kurd û Kurdistanê kirin. Kobanê bû nimûne gelek mezin berxwedanê û simbola êdî ji Ewropê ve Kurd wê biryara xwe bidin. Li Başûrê Kurdistanê wekî dizanin şerekî gelek mezin yê DAIŞ bi ser Başûr de hat û hikûmeta merkezî dorpêçek aborî gelek mezin ê xist ser Başûrê Kurdistanê. Lê dîsa wêrê jî bi berxwedana pêşmergeyên qehreman ew cihên ku keftîn destê DAIŞ zêdetirî 195 ên wê hatine rizgarkirin. Û her wisa ne bi tenê pêşmerge, mil bi milê pêşmerge gerîla û gerîla û şervanên azadiyê jî li Başûr bi erkê xwe yê neteweyî û her wisa pêşmerge Kobanê bi erkekî însanî, exlaqî, niştîmanî, neteweyî gelek mezin rabûn û hevsengiya hêzê li wir hat guherîn. Em Kurd ku pişta hevdu bigirîn, hevkar û piştevanê ê ku dibe erkek însanî ye û îro jî ji bo avakirina Kobanê divê bidîn hev. Li Perlemanê Kurdistanê du biryarên gelek giring derçûn ku em şanaziyê pê dikin û di mêjûa Kurda wê xetê zêrîn bên nivêsîn. Havayê Kurdistanê û her wisa hikûmeta Kurdistanê divê piştevanî û harîkariya madî digel kantonên Kobanê bikir û teamul û danûstandina rastewxo. Biryara duê li ser raspardeya Serokê Herêmê Barzanî hat Perlemanê Kurdistanê û cara êkiya li Perlemanê Kurdistanê bi têkrayiya deng, bi hemasetek gelek mezin, bi gotina Sirûda Ey Reqîb hemû perlemantarên Kurdistanê deng dan, belê pêşmerge li hawara xwişk û birayên xwe li Kobanê biçin. Kobanê çend dersên gelek mezin dan me. Wek destpêkê min gotî yek êdî em ên îro qedera xwe binivêsîn biryar di destê me de ye. Kurda cara êkemîn e bi vî şêwazê xwekê bilind de li Kobanê pêk bêt. Û her wisa li Kobanê jinên Kurd ku heta hingê dihat gotin neşên Nivîsa xwe diyar bikin, neşên xwedan biryar û Kobanê jinên Kurd ev dîtina ne dirû jî guhorîn, bi canê xwe yê pak, bi berxwedana xwe bûn simbilên parastina kerameta însanetiyê. Hevalên.